Her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin, kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Silavên hezkirinê û taybet ji bernama Jiyana Dayikê bi xelekekî nû ji bona we em dişînin. Niha jî em mêvanê dayikekê ne, ka em wê nas bikin, ji ku derê ye, navê wê çi ye û çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Merheba, tu çawa yî? Ser çavê min silametî ehl û sehle. Yadê ka em te nas bikin, navê te, tu keça kê ye? Navê min Çeçanê. Serçava yadê Çeçanê. Xwedê ji te razî be, Xwedê çavê te re be. Û ez qîza Ehmed im. Serçava. Yadê niha tu ji vî gundî bi xwe yê, tu ji ku derê yê? Ji min re behsa xwe bike. Wele law ez berê ji Tirkî bûm. E. Û em hîn zû zû em hîn zarok bûn em daketin Sûrî. Belê. Erê. Yadê hûn li Bakur bûn, hûn çima daketin Sûrî wê çaxê? Wala la wê çaxê ez kizam ez jî nizam qala eskeriyê dikirên qala tişta dikirên Xwedê rehmetiyê bavê min daket. Belê. Erê wala. Wê çaxê tu pir biçûk bû, tu keç bû, tu qîz bû, tu çawa bû? Na wala la ez ne qîz bûm. Bes te Yanî tu biçûk bû nayê bîra te xweşik. Ne tê bîra min ez dersa ez derbas bûm. Belê. Erê. Ê dema hûn hatin vê dera hanê we heyata xwe çawa kir? We çi kir? Hûn hatin vê de cem kê? Ê bi Xwedê law em hatin vê de em hatin Rihanê berê. Û em hatin li Saediyê. Belê. Erê wala law. Niha bi xwe tu li Saediyê jiyan dike, tu li Saediyê dimîne. He? Ana tu li Saediyê dimîne. Ehe. Ev çend sal e tu li Saediyê dimîne? Zû dey la wala. Erê wala wala zû dey. Ma va zarokê min mezin bûn yadê. Belê. Em ma ixtiyar bûn. Erê la erê wala la. Yadê ji min behsa heyata xwe bik. Tu di heyata xwe de çi kar kiriye? Heyata xwe yadê min çi kar kiriye? Min heyata xwe em hatin vê derê vê malê. Heywanê wan pir bû, pez pir bû, deve hebû, hesp hebû. Belê. Erê. Em diçûn koçeriyê. Em diçûn koçeriyê ê ev pez bû, dotin bû, bêrî bû, hev gel bûn. Em diçûnê erê. Ê bes dinya sar û serma bû xelkê tu divê te eyalê xwe çawa xwedî kir. Îşeta xerab la wala. Erê berê kar pir bû. Ê ne wek ana te dî yanî tişt pir bû. Erê halê xerab bû erê. Yadê tu kê hûn diçûn û ew karê xwe dikir? Bi Xwedê ez û jintiya xwe diçûn. Belê. Erê em diçûn. Pez pir bû, jintiya bû, şivan li ber bûn. Em li ber bû ûca me dewgiş bi meşka dikilaya dê. Belê. E ûca me yê meşka bikilaya ji nîvê şevê de em radibûn. Heyanî hema sibê hema ha berî pez bê me dew temam dikiran. Belê. Me giş berra hewda dida, me deve berra ser didan yadê, me dixwarin erê. Kar pir bû. Yadê niha tê bîra te we meşk çawa çê dikir? E. We herî zêde bi çi çê dikir, tu kê we çê dikirin? Meşk? Meş me çilo çê dikir yadê eyar digiran. E. Û cemeyê ew hirî jê kiraye. Belê. Û îcarê me yê mesele derman pê werkira. Qeşûf, qalkê hinara û ceft. Belê. Evana me pê werdikirin çend roja tê dima dibû meşk me pê dew dikira. Belê. Erê wele law. Yadê niha dema berê de av hebû, kehrebe hebû, çawa bû? Wele law karebe tune bû. Bes av hebû. Erê. Em diçûn ber riyê ava me teal bû. Belê. Erê teal bû. Niha wê dema halê we ava şêrîn ji ku derê tanî? Li wir. E. Li wir tune bû, we bi xwe dibir. Na, ava barana diket newara, avgîra me ji xwe jê tanî. Belê. Erê wela lawa. Yanê we çawa dikişand avê te dî dema berê ji bîrê derdixistin. Ê na wê wexta li wir ne li ber riyê. Erê vir dera jiyana timî heta tim e. Vir bîr bû yadê. E me heywan dixistin hêlê. Belê. Û me pê av dikişandin. E me ji bîrê derdixistin. Ji ber digotin giran bû ne wilo we nikarîbû pir kişandiba. Na dewl mezin bûn. E Ê bes paleyî hebû, qefl û şel hebûn yadê. Karê gunda pir bû. Erê me gelek kir. Herê wela law. Ê ca ka. Lê niha tu neçûyî pûş bixwe. Wela wer min bi hokê pûş anîn heta tê bes. Ê ka ji me behsa wan roja bik. Ew rojên te çawa bûn? Ew rojê me dinya havîn bûn û derase dihatin ser zada. Û ca me yê bi çaya pûş bi hev da û me dikir hok. Uca heywan me yê bibiraya me yê hokê xwe bi qelban da ser. Uca me tanî. Me yê daniya ser bênderê. Me da tanî ser bênderê îca rê me rê gêre bikiraya. Uca wê de çîk bihata hûr bikiranaya. Uca me yê giş pişalika bikişanda. Me yê giş têxista li oda me yê biseyandaya. Ev wa rê çê bû. We xaniyê xwe çawa lê dikir yadê? Yadê xaniyê me hosta lê dikirin û me jî kerpîç dibirîn û mesela herrî bû, berê herrî bû. Erê. Erê. Heta niha jî henin xaniyê herrî. Erê, ana xaniyê me herrî. E. Ê me lê dikirin. Îca ana giş bûyî çemento, giş bûne karebe, ê giş bûne henefiya dê. Ê me berê ew çax me tiştê we rê nedît. Ana xweşî çêbûye. Xweşî çêbû. Erê wela law. Ya dê we çawa xaniyê xwe herrî dikir? Tu kê meselen destê te jî di nav de hebû te diseyînand? Wela ez zarokê min temam bûbûn wexta em ev xanî girt. Erê la wela. Erê ça herrî hebû. Herrî hebû mesele distran îca te'b bû ha. Te'b bû e. Ya dê niha dema we dik we karê xwe dikir di wê te'ba hanê de hûn rûdiniştin we xwe piçkî îstîrahet jî kir we xwe rehet dikir ne wilo? We çi nîqaş dikir we çi ji hev re digot wê demê? Bi xwedê me me çi ji hev re digot law. Me digot em ê îro filan karê xwe xelas bikin û mesela em ê za sib du sib çi karî bikin a karê me emelê me ev bû law. Me bîstan datanîn, me pûş danî, me ka dikişand, me herrî dikir, me yanî însanekî bi dergûş ve halê xerab dergûşa xwe xwedî dikirin. Ê awa çêbû. Erê wele. Ya dê xwarinê wey berê çilo bûn? Te çi herî bêtir çêdikir? Te çi hez dikir tu çêke? Bi xwedê xaniyê me berê ew jî ev kerpîç bûn, xaniyê du sefik bûn, sefik berê tê hebûn. Xwarinê we çawa bûn ya dê xwarin? Xwarin? Êla xwarin ev mas bû, penêr bû, mesele bilxur bû, mesele tişmiştê wanî ku heywan pez xelkê xwedî dikir, pez dimir, goşt pir bû, e xelkê dixwar. Te kutilk, şambûrek, te tiştên wilo giran çêdikir? Wele min kutil jî çêkir, wele min şambûrek jî çêdikirin law. Wele me giş dikir law. Belê. Erê wele. Îja nizanim wê dema hanê we ji hev re digot ka hemê min em bê kutilkê kê xweşik derdikevin û tê çêkirin. Tiştek wilo digot yan na? Wele law me digot çawa ê zanîbû xweşik çêdikirin. Ê ê nizanî me digot keçê kutilka te ne xweşik e. Heneke xwe bi hev jî dikir. Erê le erê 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 le. Wele kutilkê te çilo bûn? Jê razî bûn yan na? Bi xwedê kutilkê em xweşik bûn law. Erê wele bes yanî te dî berê xelkê Zû radiştişmiş da. Cîlê ana medrese heyî keçik. Belê. Te dî yanî ha xwedî vî kar marî bala xwe nadênê. Erê rast. Erê walla law. Ana tu bidim ez nizanim ji te çêkim. Tu nizane ê ha. Na. Belê. Belê walla. Belê te zarokê xwe çawa mezin kir di nav ewqas kar de? Bi xwedê law hema ev hesmîn zaroka xelkê bi halê xerab xwedî dikirin. Walla wer digiriyan heta tu bê bes. Ê hema mesela xwedîkirina zaroka zehmet bû. Ji ber we kar jî dikir we wan mezin jî dikir karê jî pir û giran. Kar pir bû kar pir bû kar pir bû ya dê erê. Wele îstan ji sibê heya êvarî nedihatin dir lawa. Wele. Êverê kar pir bû mesele hebûna dinyayê ne wek anha xweşî bû lawa. Yana xweşî çêbûye. Erê le. Niha we çek jî ser destê xwe wan dişişt ne wilo? Me çek bi desta dişişt, me nanê tenûrê lê dixist, me nanê sêlê lê dixist. Erê le. Yadê te nanê xwe çawa lê dixist? Nanê tenûrê bi nanê sêlê bi? Wele law nan. Jêr lazim bû ji hevîrê wê? Bi xwedê hevîrê wê mesela ê me îyal bûn. Bi xwedê rojê carna sê çar tenûr pênc tenûr nan min lê dixist. Erê pale hebûn. Eyal pir bû me lê dixist lawadê wele. Ya navê taliyê qirşê pembo derketin xelkê bi rehetî nan jî lê dixist. Erê la wele. Belê. Ya dê ji min behsa jiyana xwe û yabo bik. Te kengî yabo dît, çawa hat nav vê malê û vî gundî? We çawa hevdû nas kir? Wele la bine qey xwe Xwedê nisîb dike. Tu jî ne ji vir bû, tu jî ji aliyê bakur bû. Ez ji alî bakur bûm, ez zû hatim. Yanî te dî yanî Bi zor dihat bîra min ez hatim. Tu biçûk bû lê te heyata xwe herî bêtir li vir qedand. Erê giş li vir giş. Te çawa ya bo dî wî çawa te dî? Te çawa nas kir? Welleh law ya bo. Berê ana te dî ser telefona xel hevdû dibînin. Erê rast. Ji xwe bi hev re dipeyivin. Ê hevdû dibînin. Ê berê ev awa tune bû. Belê. Na. Berê wê bihata dê û bavê wan ji wan didît. Ana dê ew ji xwe re dibînin. Erê. Îca bi Xwedê nisîb bikila. Bi Xwedê me tê bê yanî me berê wek berê hevdû dît û filan bê na wala. Êh ka bê te li çi çi re. Wala va tê mesele wê wê ev zaro bê te bixwazin. Ne. Ê Xwedê nisîb kiribû me dikir law. Ê ev. Yani tu jê razî bû, heyata te pêr çawa bû, xweş bû? Ê Xwedê law baş. Karê gunda verê hebû, sixlet hebû. Ne wek heyata niha bû. Hûn ji hev jî vala nedibûn. Na, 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 na. Heyata berê ji qeranka zift bû law. Wala zift. Yadê niha dema tê bîra te ew karê berê yê we bi hev dikir, bi hezkirinek we dikir, kêfa we ji karê wer dihat we dikir. Ê ana tu kêfxweş nabe dema tu tînî bîra xwe. Welleh law ez nem law xwe zibûye çaxê û ne xwe zibî îro. Zanî be welleh law. Berê îsa ji xwe li hev dû de behediya bi hev re çûn kar, şixul, emel, bêrî bû. Yanî xweşî hebû, xelkê ji hev hez dikir. Ana ne wayî wey. Ana ava gundekî reşî dirêjî yek nar malê kesî çêçê. Erê wey ne ne wek berê la. E berê xweş. Rewşa te çawa hat derbaskirin? Meselen adatên vê de wek adatên we bûn? Adat û teqalîdên vî gundî wek ciyê ku tu lê dima? Ê bi xwedî kurmancî bû kiş weka bû yadê welleh. Erê welleh la kiş weka. Tu bi çakî de ev karê kurmanciyê bû. Erê welleh erê la. Yadê te karê ser dista jî nekiriye? Tentene, neqiş. Na la welleh wan em ne. Na dirûn e yanî tê xelkê got qûnderz bike. Xweşik te dî tê bidirû ev heya min zanîbû. Te çi didirût herî zêde? Ê berê me çekê zarokê xwe dirû. Erê kirasê wan bû, bêçemê zilama bû, ê hêzdar bû me didirûtin. Ê bes welle law tentene wan min çênekirine. Na. Ya din niha dema te didirût te ji zarokê xwe û malbata xwe re tenê dirût ya ji cîranan ji kesên derdorê jî? Na la welle me cîranan nedirûtî. Belê. Na. Her yek ji xwe re didirût. Dibe ku ew cîranê te jî cem wî heba. Erê. Ew jî didirût. Erê. Her kesê her kesê çekê zarokê xwe mesela te yê bidirûtaya. Belê. Ê me berê me kîne wer pir tune bûn yadê. Erê. Berê kişi çek bi dest dabû. Belê. Wê mesela me kîne li koyê li dirbêsiyê heyî ne terzî. Belkî tekraskê xwe yê mezin bi vira bidirûta bes wekî din giş ser dest dabû me didirût. Belê. Erê wele. Yadê niha jî ekîd kulîna te yê livîna jî hebû ne wilo? Çi yadê? Kulîna te ya livîna. Eya kulîna me bi. Kulîna te çilo bû? Bi ax bû, bi text bû, te çawa çêdikir? Ava heya niha kulîna me hawa li wê derayê li vîn serên text textê bi kilît û mifteyê. Erê Yanî we çima kilît û mifte tê çêdikir? Ê ji bo te jî zarok mesela tiştekî me ne tê zarok venekin dernexin. Belê. Erê wey. Livînê te çawa bû? Niha car bi car tu çû te ji xwe re lê nedinerî her sibe. Wele la livînê me te dî ne wek ê berê anha dê bira gişt giş ji hev bên giş şiklek bên. Erê wê çaxê ne wa bû. Her yek rengek bû her yek şiklek bû. Her yek rengek bû. Ji anha gişa ji hev çê dike. Belê. Erê wele la. Ê tu ana ji wan razî yî giş wilo ji hev çêkirine? Ya tu dixwazî vegerînin wek berê? Na em çûn ya dê qurban ana çavê min tune. Ez ez kûyrim la welle. Silamtiya xêrê bi ji bona te ya dê. Xwedê ji te razî bê, xwe tara stara Xwedê li we bila. Ya dê tu jiyana xwe niha çawa derbas dikî di nav zarokê te de, di nav zarokê zarokê te? Ê Xwedê zarokê zarokê min law ê ev ava li wê de rûniştî me. Mesele law ka qedehek av bidin me mesele law xwarinê çê dikin tîne ez ji wan re dixwim. Carna ji min we rê tînin. Erê law welle. Car bi car tu dernakev ji xwe derve, cîran li derdora te nave hewin nayên cem te. Na cîran nayê. Belê. Bes em ji xwe derdikevin be ji dervê ber rokekê ji xwe rûdinin mesela em û eyalê xwe. Belê. Ya dê niha ez tiştekî bêjim. Dema bêhna te teng dibe tu dixwazî çi bike heya bêhna te fire bibe? Ê bîna xwe ya dê mesela keçikê min li çolê ne. Sê keçikê me hene. Belê. Erê wele. Yek li Kurdistanê ye. Belê. Û yek li Tirkiyê û yek li Almanyayê. Belê. Ê ez dêm ez dêm la îca keçika wan a Almanya got belkî ez serê rojiyê bêm. Belê. Ez dê wela ema xwezka wan bidî te law. Yalla inşallah bi xêr û selamet were cem te Xwedê ji te razî û tu bê, civata Xwedê wan me. jî bibîne û bi hêna te jî bi wan xwe. İnşallah. Îca erê la wela. Mala lawkê min li Kurdistanê yê. Ê tu vêne me mere bêriya wan dike ê mere yanî çi. Belê va çawa. Erê law. Înşallah ya dê werin derdora te rûnên û bi hêna te jî tim û daîm fire bû tu kêfxweş bi bi hatina wan. Ê înşallah ya dê. Ya dê ez gelkî ser te giran nakim. Nizam te tiştekî ji vir kiribû tu dixwazî ji me re bêje. Em li te guhdarî dikin. Ê keçika em tu sax bi man za ka zê çi bê tiştê berê. Me gelek kir, me gelek zehmet dît. Erê law. Îca em ketin mesela rehetiyê, îca em mezin bûn û em nuqsan bûn yadê. Erê wela. Û eyalê me ji dora me çû law. Erê. Wê Xwedê çêk yadê tiştek wilo wek xwe namîne. Ê îşala wê Xwedê çêk law. Piştengaya tim fireyîn îşala. Belê rast e. Xwedê kesî di çikê nehêle, tengaya nehêle. Belê. Xwe Teala fereja xwe li ummeta Muhammed kişî veke em îşte vê yadê. Belê. Yadê niha tiştekî din jî bêjim. Tu çîroka, tu strana, tiştên wilo tu nizane. Tu dî dayikên wek te di dema berê de wilo hez dikirin li çîroka guhdarî bikin. Yan niha çîroka yên wek te ji zarokê xwe re dibêjin. Ê keska wele çîrok zû denê me ji bîra kirin la wele. Nayên bîra te. Ê wele hema bi hesbî nayê bîra min. Belê. Erê wele la. Û dema berê wilo reklam, kilamên we wek hûn dibêjin we nedigot. Ê kilam xel diçûn ser bûgmûka, diçûn ber bûya, diçûn tişta. Xelkê digotin ji xwe re erê. Belê. Erê xelkê digotin. Belê. Ê a çikê berê û ana jî teyî ne wek hev dûne. Belê rast e. Erê. Ê berê tişt miştê berê ku xelkê ji xwe re digot bi hev diketin diçûn. Ê wisa an hate dî yanî li salan e li tiştan e. Belê rast e. Erê ne wek an e. Belê. Ê dawetê berê ê me me çend heb kirin giş bi nam bûn. Ê me me li gund çê dikirin. Belê. Erê. Îja ana bû sal e. Wê her rû veger. Ev ev çika sala ye. Erê. Wela dawetê berê ji niha xweştir bû la. Newlo. Wela Du manc jî sê çar ro hinek heft ro. E e e e e. Dîlan hebû, da şayî hebûn, nan hebû. Xelkê ev nan datanî mesefa heya kî de rêz dikirin. Belê rast. E li bin va kona xelkê de dihat ser. Ê wan sawê hebû. Belê rast. Erê wela la. Hîna wekan hebû. Ana kes tişkî şer jî nakin nakin nan naxwin. Rehet dikin ana wê. E. Dirin ciyê rehetiyê sala hazir e ciyê xwe çê dikin û xwarin. Eywa. Ê zani berê Tu ev dawet bikira, tu deh roja tu vala nedibû. Heya tu hîn dirî ser hev dê. Û tu be ser firaxê xwe kul û eşya jêr lazim e. Û te'b hebû. Na çêk û agir bik û filan û bê me ere soxrayê pir bû. Û xweş bû jî. Xweş bû jî. Xweşbûna wê bi te'ba wê ye. E. Erê welleh la. Ê xwe ke me berê çê dikir ev Şêx Dawud ha nan çê dikir Şêx Dawud belkî belkî hûn nas dikin. Min te teeband, saeta te xweş be, min heyata te nas kir, em kêfxweş bûn bi naskirina te û dîtina te. Xwedê ji we razî be û stara Xwedê li we bijiyadê û ya ehle û sehle. Dayikên hêja û delal kesên niha li me temaşe dikin li gel dayika me xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe, niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.